Bi goreyî biryara hikûmeta navendî û hikûmeta xwecihî ya bajarê Mosilê heta mawekê kêm fere gişt kempe bihêne daxistin û her malbateka aware vegerîte ser cih û warên xwe. Li kempa Hemam Elîl bi hezaran malbatên awara bi xwe vedigirîtin û her ji destpêka azadkirina Mosilê ev kempe hatbû damezrandin û her kesê mala wî kavil bûy li vê kempê maye ji ber ku çi rêkên dî nînin. Lê nûke û piştî derkirina evê biryara valakirina kempan beşekê evan awara ji neçariya xwe dê vegerine ser cih û warên xwe. Em nikarîn vegerîne mala xwe, xizm û kes û karên me yê para kom dikin da ku matorekê avê bikirin. Herwesa da ku muwelîdekê karebê bikirin xelkî pare nînin û derfetên karê jî nînin. Evca em vegerîn dê çi kehîn? Xwedê em dê vegerîn, bi anahiya Yezdanê em dê vegerîn. Her kesê nebît bila pareyekî bitenê. Bît hikûmet me qerebû biket, em dê her vegerîn. Evca hikûmetê gotî raken. Bêguman pêdivî ye rakeyn. Hemd bo Xwedê, ev e mawê çend sala ne em li evê kempê vejiyayîn, xemsarî digel me nehatiye kirin. Hemd bo Xwedê. Dê em daxwaza qerebûyê dikeyn. Nûke her kesê vegerîte ser mala xwe bêguman ewî pare nînin û taybet evî werzî da zivistan hat û ew dê çi ket û kî veçîtin. Rêveberê Fermangeha Koç û Koçberan wesa bo Dengê Amerîka diyar ketin ku her malbateka vegerîtin kojmekê parey dê bo hête mezaxtin weko qerebû. Her wesa rêkxirawên xêrxaz jî dê harîkariya wan ken. Ew hemî dihêne tomarkirin bi gujmekê pareyî dê qerebûkeyn û sebaret rêkxirawên nêvdewletî me pitir ji kombûnekê digel wan kirîne li ser astê parêzgeha Neynewa da ku harîkariya evan malbatan bikin demê kel û pelên wan têne veguhastin ji kempê bo malên wan. Heta nûke bi hezaran malbatên awara vegeriyayne ser cih û warên xwe. Zorbey wan xelkê gundewarên rojavayê bajarê Mosilê ne û ji kempa Hemam Elîl û kempa Ced'e ku dikevine başûrê bajarê Mosilê bi dîratiya 60 kîlometran niştecê bûn her ji sala 2017 de û heta nûke zorbey evan malbatan xanûyên wan dikavilkirîne yan jî dibê semyan in. Lewma heta îro li kempan jiyana xwe diborandin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mosil.